Tîmên hewarhatinê bi helîkoptera xelk ji deverên kevtîn ber bahoza Harvey li wîlayeta Teksas helgirtin û xelkê xwecihî kelek û gemî bo alîkarîkirina xelkê dorpêçkirî bi avê bikar tînan. Edmond Vinges gote Dengê Amerîka ew û hevalêt wî alîkariya xelkê bakurê Houston dikin. Em otobêlên leşkerî û basên xwendegehan bo veguhestina xelkê bikar tînin. Karbidestên keş û hewa dibêjin ev e xirabtirîn lafa we li dîroka Teksas da. Jinek li dema hajotina otombîlê jiyana xwe ji dest da li dema hikûmetê huşdariyeka tund da li ser hajotina otombîlan di caddên keftîn bin avê da. Ez bextewar im ew hatin û em rizgar kirîn. Çêt bo rewşa me xirabtir ba. Ez dilxweş im. Serokê Amerîka Donald Trump pesna bersivên hewarhatinê û bizavên rizgarkirina xelkê da. Me dît cîran harîkariya cîrana dikin, heval harîkariya hevalan dikin, biyanî alîkariya biyaniyên dî dikin. Hûn di televîzyonan de alîkariyê û hejêkirinê dibînin. Herwesa Serok Donald Trump soza alîkariya federal bo deverên ziyan pêkeftî ya wîlayeta Teksas û Louisiana da û got 8500 karmendên federal bûne behrek ji bizavên alîkariyan. Serxwe hatin dê bi zehmet bît û demdirêj bît û hikûmeta federal şiyanên piştgiriya bizavên alîkariya heye. Ziyaneka mezin bi mal û avahî û binyadên aborî keft lê karbidest dibêjin erkê wan yê sereke rizgarkirina jiyana xelkê ye. Fermandarê Teksas dibêjit kar bo vegerandina elektrîkê wê li rojek yan du rojan dest pê biket. Bi hebûna elektrîkê zehmet e karekî encam bideyn û em karekî zor bo vê meremê dikeyn. Her wesa em karî bo berhevkirina xwarinê û vexwarinê bo her kesekî dikeyn. Serokê Amerîka dirav bo rewşa awarte bo wîlayeta Louisianaya hevsnûr digel Teksas pesend kir. Helbet dê hêşte baranekê zor bare. Hindî tu li rojhilat ve biçî baran yê gûrtir bibe û hêşte rewşekê xirab pêşiya Louisiana dimîne. Biryare îro Serokê Amerîka seredana wîlayeta Teksas biket. Herçend e desteya bûceya rêveberiya Serok Trump li meha sê nexşa kêmkirina alîkariyên rewşa awarte aşkira kirbû, lê Serok Trump dibêjitin saxkirina destûdarê Teksas û Louisiana dê pêdivî bi milyarha dolara bit ku divê ji aliyê Kongresî ve bête pesendkirin.